Em ê çawa navê bajara li zarokê xwe deynin ew? Em îro navê bajara li zarokê xwe deynin, sibê roj em ê navê navçe û gunda jî lê deynin. Ha bifikre, hele bifikre, bifikre. Navê gundê me çi ye? Kermir e. Yê xalê min çi ye? Kerdiz e. Yê kirîvê me çi ye? Kerçû ye. De were, de were neteqe ha. Ma tu dibêjî qey ev fîlmê La Casa de Papel em ravin navê bajara li zarokê xwe bikin ew? Û çawa nabe wî? Yê anha Amed heye, Dersim heye, Efrîn heye. Wî kurê Eyşeta navê Mahabat e. Ya tu nahêle em navekî li zarokê xwe Eyşetê navê kurê xwe Mahabata didan. Erê. Ê wê gavê tu jî navê zarokê xwe bike Erxenî. Bike bike Kerboran, bike Kercews. Kuka heyde mi çekya mi rast. Dayê razê razê tu. Wî nana nana bike Bike qulp qulp. Erê wele. Gava tu gazî bikê kêr bîne eroka bêjî qulp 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 qulp. Hacî rabe rabe. Çi bû? Elokê me reviyayne. Dayê. Dayê elokê çi halê çi razê tu ji xwe re wî. Razê, razê, Erê min dayê, deng di eloka razê. derxist. Gava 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 ku bi hevalê xwe re bileyzî wê hevalê wî herekê xwe pê bike. Ê bêjin tu qulpî ka fîncana te. He? Ma fîncan bê qulp dibe? Nabe, nabe. Gava ku çar ev zarokê me çê bibin wê mala me bê otogar tu yê jî bî sîmsar. Tu yê bêjî qulp hezro, karaz, nizam çunguş, erxenî û nizam çi û çi. Mîrê! Leza xwe bike va dolmîşa gund hat em herin. Bavo dolmîşa çi halê çi tu dana ji doş gund natî? Razê. Tamam em navê xwezayê lê kin em bixin çiya, bikin gelî, bikin newal, şikeft. Şikeft? Erê. Ê qey em dema Neandertala de dijîn em navin navê zarokê xwe bikin şikeft he? Hevalê wî zanî ew jê re bêjin çi? Ew ê bêjin şikefto serdevketo. Şikefto patato. Şikefto jihevketo. Şikefto toplêketo. Na nabe. Wî wellehî min dît. Hêlîn. Eger keç be bi navê denîn Hêlîn. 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 Hêlînê. Hêlîn çi ye he? Hêlîn. Maloka çûk û çivîka ye. Ê erê. Pînik çi ye? Maloka mirîşk û eloka û nizam ez ji te re bêm dîka ye. Ne we. Axur çi ye? Maloka pez û dewaran e. Divê tu hêlînê qebûl bikî, tu pînik û axurê jî qebûl bikî. Ma em ê navê dewaran heywana peza li zarokê xwe deynin he? Nabe, nabe, ev nav nabe. Kuro te çawa te kurda derxist, te kurda lêxist, te Hêlîn û axur te çawa danî ba hev lo? Yê çiqa navekî estetîk e. Ya din dema te got jî psîkolojîk ve wisa bina rêxê hat min. Bîna rêxê? Çima qey bîna rêxê xirab e? Pir xweş e. Bi şeref bêhneke wisa tune ye. Parfûma herî qalîte jî nikarî di ber siya wê re derbas bibê. Wele. Tu dibêjî qey ji hêlîna çûkan bîna şemamokê tê he? Tu dibêjî qey ji axurê bîna bin ku bisk û emberê tê? Na. Ew ew çiqas bêhn şeklê wan cuda min jî bêhna wan heman bêhn e. Wî. Tamam tamam îş belo. Çiqa mere te tev di tu ewqas bêhn didî. Wî. Ê nexwe em navê çi deynin? Nav, ez ê ana bibînim. Tu rojekê du roj min re misade bike ez ê nav jê re bibînim. Wî ya, wellehî min dît. Çi? Em ê navê kulîlk, kulîlkên rengxweş û bêhnxweş lê kin. Em ê bikin binevş, nefel, gul, sosin, nêrgîs. Na na, em bikin kereng, tirşo, tolik, tolik, tûzik, pîvok, pincar. Em jî Na na kulîlk kurê min. Ew demsal zivistan e ew biharê çê bin wêga ne demsala wa ye. Erê bavo em dizanin wa ji hêfa te diyar e ku zivistan e. Wî ew nav jî nabe. Beybûn. Beybûn, beybûn. Beybûnê, çêlika meymûnê, beybûnê. Ha, ez dibêjim em navê meha lê deynin. He? Wekî Eda, wekî Gulan, wekî Îlon. Ev nav çawa ne? Na, na. Ya jî bike ha te ew digot, ew kerbeş, kerbeş. Heke tu kulîka dixwazî wisa wê navê zarokê xwe bike Ya min kerbeş. got Nergiz, min got Gul, Sosin, Binevş, min negot kerbeş. Ê gava em wisa bikin wê gavê em navê zarokê xwe bikin çi zanî? Çi? Wê wê ew ê em navê şêra lê bikin wekî şêr, piling. Şepal, ev jî navê xweş in. Wala min awqas navê xweşî kulîlkên bêxweş rengxweş min got wan neecibînî tu navê heywana diecibînî. Nexwe em navê heywana ker, hêstir, hest, kûçik, pisîk em wan nava lêkin. Wî. Ew jî navê ne wisa. Ê em navê ew xwe lêkin. Navê te dî ew helbestkarê kurd yê ku bûne dîrok. Em navê wan lê bikin. Wekî em bêjin Cegerxwîn. Hejar, Şêrko Bêkes, Seydayê Dilbirîn. Ev nav çawa ne? Goro cegerxwîn ji ber ku zêde derd kula kişandiye ji berê cegerê xwîn bûye. Ka zareke me cegerê xwîn bûye? Ele ele peyvê çawa ji deva derdikeve? A dinê bêkes, qe bêkes e na wala eşkir ji Xwedê re. Lê Dilbirîn? Ne mala min e. Ez çiqa gazim bikim ez dibêjim dil birî ez ê bigrîm ha. Ey mala min e. Ey mala min e. Erê ew kî ye birîndar bûye? Bavo tu bi Xwedê kî tu rastê be. Rastê tu hiş be. Yaw ev nabe, ew nabe, yê din nabe, yê din teqez nabe. Ê wî em navê zarok bikin nabe û nabû. Wî na na em navên destanê kurdî de heye navê destanê kurdî heye em van nava lêkin. Mînak destanekê Mînak Memûzîn daha di vîra ji tiştekî bîne. Wê bêjin Memûzîn, Lîmûzîn, Memûzîn, Lîmûzîn ew jî nabe. Wê. Kuro nexwe em navê govenda lê bikin. Wî em bikin şemame, helperkê, navê çi ye êdinê? Na na em bikin cîda, cîda. Erê wele. Ji bo ku jê bêjin xelk bêjin em çûn hêvê hê û ma di cîda. Ew jî nabe. Ya Edar navekî xweş e helbesta wî jî heye ha. Divê Edar e, xweş Edar e, kulîlka ber bihar e. Kilama wî jî heye ha. Divê diçe Edar dibe Nîsan mezgînê gulan kanê nû bar dibe ji di nava mijiya şîn dikin biharên geleriyan dide miriya em hê derên azadiyê bin ji Kurdistan. Hemî ecbana ew Edar baş e. Ji ber ku baş e ne sa. Na na navê dixin çiraya paşîn, çiraya pêşîn, tîrme, sermawêz, tebax. Bi zarokê jê re bêjin kevçî, çetel, hesko, kevgîr, sator. Ya ez pir meraq dikim tu ji Edar çawa hatî Satorê ez wî meraq dikim jê. Kuro ne tebax. Ha ji tebaxê hatî wê derê. Ha bi mantiq e. Ê wê gavê em navê zarokê xwe bikin Çirûsk û Birûsk. Na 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 şemamê şemamok epîr ebok. Ê wê gavê em navê fîlozofa lê deynin. Fîlozof zanyarê ku di dinyayê de tê nasîn em navê wan lê bikin. Lê çi bikin çi? Wekî Albert Camus. Bêje Albert Camus bênamûs. He. Wekî Darwîn. Darwîn ew bijin Darwaniya, Darwanê derkeve govendê. Aha min jî aş viya re ji tiştekî bîne. Jek Derrida. Çi Derrida? Jek Derrida. Derrida. Erê navekî pir xweş e bi şeref. Derrida. Heta mezin. Kurdiya te ra. Dayê ku da? Na na dayê. Dayê te şaş fehm kir şaş. Kurdiya xwe. Dayê min got Jek Derrida. Jek ye. Ew yekî fîlozof e dayê were rastê. Kuro nîvê şevê hatine polîs. Pîrê ew kê Derrida? Polîs hatine ber derî. Dayê polîsê çi dayê? Ma pirtûka xwe veşêre pirtûka xwe. Dayê Em ne li malê ne. Dayê ji Dayê kes tune ye. Na na were Derrida ji binî navê. Ne se te dî. Were diya min ê hema rol û herê Derrida. Te sê fîlozofa dizanî te dî te çi anî serê diya xwe. Erê wele erê. Şema em navekî fonetîk bibînin lo. Wekî çi? Wekî jiyan û viyan. Jiyan û viyan. Jiyan û viyan xweş e jî. Kîşan fonetîk dibe bila bibe lê ez viyan qebûl nakim. Tu çima? Ê keçê gava ji min pirsin bêjin tu bavê kê ez ê çawa bêjim ez bavê viyan. Ka tu temam. Terbiyesiz. Na na dayê te şaş fehm kir. Min got ew nav navê belkî ez qebûl nakim. Tu bavê xwe jî şerm nakî. Dayê temam ez lêborîna xwe ji we dixwazim ji we jî dixwazim. Viya navekî xweş e, hêja ye, ez jî gelek jê hez dikim. Ya ji ez qebûl nakim. Wî ka tu yê bi ça bêjî ez ediya wê. He eynî tişt. Çima tiştê wisa bêjim wî? Hey wellahî ne sincê xelkê ye. Sincê te ye, dilê te reş e. Dilê min. E wela dilê te reş e. Here tu jî ya. Tamam tamam navê çema daynin. Navê çem. E navê çema daynin. Kîjan çem? Dîcle û Fira? E. Ew nav mîna tovê pirparê ne pirparê. Kîjan nav dive bila bibe ez qebûl dim lê ew ê qebûl nakim. Ez şûna ku bikim Dîcle û Firat ez ê bikim Mencel daha çêtir e. Mencel xweş e xweş. Herê li hesabê te tê dayê Mencel. Na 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 na. Em daynin quşxane. Kuru bira berçem be. Tamam berçem nav jî tê ya tune çem e tenê çem. Wê bêjin berçem berçem diçûme benîştê xwe dicûme. Kuru bira ku çû. Yeka din jî ê bêjin keçê êra tu ji berçem tê ya serçem tê. Wê herekê xwe bikin. Zarokê xelkê dilê wan xirabe mîna mîna en ya tiştê ecêb dibêjin ha. Ji êvara Xwedê ve weke dîk û mirîşk hûn ber pozê hev in, ya hûn hûn nehelin em deh deqe ji xwe re rakevin eyra. Bavo, em zarokê xwe re li nav digerin nav. Lê ez dikim nakim xanimê bi navan qayil nabe ya. Ji her navekî re qulpekî dimînê. Li alfabê de heyf û peyv neman lê divê nirç û nirç û nirç ya. Ê Xwedê mala we ava kirî ma ji nava bêhtir çi hene? Mînak, bila Derwêş, Îsko. Eh. Dayê tu bersivê bidê dayê ji kerema xwe re. Derwêşo devreşo. Ji xwe îsko qe nabe. Na. Ez bi mezê bêjimê îsko îsko hayê min devê te domîst. Wellahî meriv dizane diya te ya. Wella dizane diya te. Şerê bînê vat nava tu ji kû dibînî? Ê ka tu bêje? Ya di vê saeta hanê de tiştê çawa tên hişê te dayê? Bila bibe xoxê, porteqalê, zeytûnê, sêvê. Erê erê petîx, şebeş, baş anê soriye reş. Pîrê te bazarê gund anî xiste nava malê de. Na nabe. Ya herî baş bila navê min û te neviyê me bikin. Deqene hinê keyfa me bê û em ji bîr nekin. Hey mala min ê. Ez ê navê Remezan zarokê xwe kim he. Ji bo ku bêje Remezan çû ber pezan. Navê diya min jî Fatma ye, wê bêje Fatê Fatê çû civatê. Ew jî nabe du.